Partiya Demokratîk ya Gelan HDP ku hevdîtinên edaletê da bûn destpêkirin, piştî hevdîtinên li gel partiyên siyasî, dam û dezgehên civakî li Enqere paytexta Tirkiye jî bi alim, oldar û malayên re jî li hev civiye. Di destpêka civînê de hevserokê HDP Mithat Sancar axaftinek kir û got kêmasiyên wan hene. û ji bo ku ev kêmasiyên wan ji holêbên rakirin û diwarê demokrasî û edaletê de bihêztir bibin, pêdiviya wan rênîşandan û serkêşiya alim û malayên heye. û di têkoşîna edaletê de hebûna mala û aliman ji bo wan cihê şanaziyê ye. Newiyê Şêx Saîdê Pîranî Diyadîn Firat jî yek ji beşdarê wê civînê bû. û Firat ragihand ku di civînê de mijara sereke edalet bû û daxwaza HDP jî oldaran ev bû ku zêdetir kesên oldar beşdarê partiya wan bibin. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsan. Yani Xuda dibêje bi adalet û bi ihsan tevbigerin. Bi adalet û bi ihsan. Yani bi rindî û qencî û bi aşîtî tevbigerin. Ev emrê Xuda ye. İja dol öderê hemû em bibêjin fikrê xwe gotin li ser edaletê sikinin. Xaza wan aha bû got daha zêde yani em dixwazin muhafazakar mütedeyyin însanê me di partiya Gelan da cî bigirin. Yani ev kadroyê wan daha zêdetir be ji bo pêşa roja siyasetê daha baştir dibe. Malla Mihemed Çetinkaya jî ku di civîna HDP de amade bû û rexneyên xuraberê rayedarên HDP kiriye dibêje tiştek ku Kurdan xelas bike Kurdayetiye û HDP ji fikra Kurdayetiyê dûr ketiye. Rihê milletê Kurd, îdeolojiya milletê Kurd, kurdewarîtî Kurdîtî ye. Xêncê wê tu tiştekî Kurda xelas bike tenane. Milletê Kurd fikra wana li ser Kurdîtî ye. Fikra vî milletî evanî ki reyê xwe didine HDP ne li ser solcîtiyê didine. Heta ne li ser İslamiyetê reyê xwe didine. Heta ne li ser sosyalîzmê didine. Li ser fikr û ramanê dînî jî nadine. Belkî ji ber ku welatparêziya wana heye milletperwerin, milliyetperwerin ji ber wê çünkü ev nava millet digerin ji ber wê reyê xwe didine HDP. Ji ber wê HDP jî ji fikra Kurdî gelekî dûr ketiye. Her vaha Çetinkaya daxwaz ji HDP dike ku piştevaniya mala, alim û oldarên Kurd bêkirin ku da ku biçin di nava gelê Kurd de bigerin û bi zimanê Kurdî ji bo gelê Kurd behsa edalet û Islamê bêkirin. Li gel wê yekî HDP di 25 Adarê de jî bi beşdariya hemû kesayetên oldar, mala, şêx û aliman bi navê Islam û edaletê konferanseke berfireh jî li dar dixin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere. Tarif edilen